Ez gelek gelek ji te hez dikim. Berdewam bike. Hona bila dehe da pêncê wek te hebin cem em mentiqê do. Em ê belkî bi mere bin. Bes ez dixwazim tiştekî ji miletê xwe re bêm. Kurmanciyê me ew bi kurmanciyê me. Hele bila cokê bifikirin em gihîştine ku em çi bûne. Li salê 2004 DAIŞ çaxa hicûmê Şengalê kiriye, hicûmê Kobanê kiriye. Bila yek kurmancek derkete bigotine hevne kafir ne. Bila yek îslamek bihata bigotine hevne kafir ne. Ne yek, ne yek. Rast e ne rast e? Rast e gerçi qomîş DAIŞ nebe. Ne muzaharak, haqa İslam ene. Haqa İslam ene. Yek derneket nego hevno nenc mene. Haqa kurmanc hatin kuştin, şerefê me, namûsê me gîb dest wan ketin. Ana ku Efrîn mesela. Ha? Haqa ji İslamê hez dikin xêr naftilin Efrîn. Bila herin Efrîn. Bila herin Efrîn. Haqa ji İslamê hez dikin bila herin Efrîn. Û ya sîdî ez gelek gelek ji te hez dikim wek dibên bila cokê ser tarîxa xwe bixwînin, bila zanibin em çû İslam bûn, çû bi zorê em İslam bûn û heta ku bi zorê em İslam dibin li Efrînê rû her gundekî di sê camî çê dikim manê millet hîn mutexelif bibe. Berê Efrînê me, rengînê me, çîçekê Kurdistanê bû noka em ê bi tolî giyo gînin. Ji pişt çi? Pişt vê texelufî. Û hîn ew jî tên dîfaê İslametî dikin. Ya cokê bifikirin, bifikirin hûn em çû İslam bîne, em çû em gihîştin ku heta kengî wek kurmancî me gotine. Yo bes bes. Yanî bi rastî ez pir ji te hez dikim, ez pir kêfxweş dibim. Bi dest me jî kefê yanî mişkilê miletê me bilaxas êd wekî me pir ne. Bes fey dikin ji der dûrê xwe, têk bavkê xwe, miletê xwe êkê bên çi dînê xwe bigarin. La ku cemê mesela sê çar xaltîk me bîne mesîhî. Sê çar xaltîk qiçît xaltîkê min meyrêm ez jî dixwazim seraha. Bes çi ye civat dûr me berî em bi xwe qerar xwe bidin em tim vê eceb ê dûr me kê bên çi. Ev mişkile işte mejî me de çandin e. Ev mejî me de çandin e wek te gotî. Bes gerek merek bi xwe qerarê xwe bidê wek merekê te û Her kes mesul li ser nefsê xwe toliye yanî. Eyn waye, eyn waye. Yanî dibên ku mesela dibên kurmancî İslam dibê dibên Hezretî Ömer. Ya Hezretî Ömer dew sê ferman anî serê kurmancê, dew sê ferman. Bo Xalidê bin Welîd bê namûs ji deştê Musilê heta deştê Mêrdînê serê mêro jê kir danî ser rimeh. Bila tarîxa xwe bixwînin, tarîxa xwe bixwînin. Çi anîn serê me? He? Hîn dibên Hezretî filan, Hezretî Betîx. La Hezretî filan qîçikê şehsolî biriye. Dibê wala çaxê vê re xew kirî nehesolî bî. Ay nehesolî mezin bî la. Ewna tarê gul şêxaneş tarê nehesolî dike daw heysolî. Sûret li te dînê jinke qîçikê çûçik nesolî dike daw heyşt. La xincî wê xincî wê. La evo bîkû xwe bir bîkû xwe bir. Dibên wala ne lewê xwe bî Zeyd bi tebennî. Sûret el Ehzab do. La heta tebennî bî te mezin kir te mezin kir. Coro kes bîkû xwe birî lo. He? Safiye Safiye min tu heyî ne bovik kuşt. Pismom kuşt, mêr kuşt, eşîrê wê gî kuşt, eşîrê wê gî kuşt. Piştî wê bi şev vekê Xwedê sûret kê dişînê dibê te gerek Mihemed re bizewicî. Lo Xwedê van bes ji zewacê Mihemed heyriye. Lewayê nayê. Yani paşê heta Xedîce min nemir xêr nezewicî Mihemed. Heta Xedîce hev Mihemed neku tişkî bikiro. Lano Xedîce jin bû. Xedîne Xedîce mesulê wî bû. Xedîce mir piştî Xedîce hiqû jin bir. Tu tu kes neyê ji xwe re. Meselê şerp. Kurmancê me nizan meselê şerp çi ye. Meselê şerp çuxê sewd jinê Mihemed eyb mesin derê êkî îşî xwe biqedînê. Emer vir dibe erif tu ki ya sewde paşî derê xeberê dê Mihemed Mihemed dibe jinê xwe re bilo şerp serê xwe dê. Mane mov jinê din em ferq bikin. Mane em dest hevû jinê te ne em destê xwe nebinê yanî. Em cem wan adî bû. Jin ne tiparene. Heta niku ne tiparene cem wan akul hal. İşte em jî em jî em jî hotine ketin novî miletî lal Allah sadê me bê. Em zanin ki çû vê belê derkevin. Ne sere ne bine. La qem ebê qem ebê. Akul hal Facebook jê te mutaba dikim. Ez ser xosta rê yazmış kim. Me şeştar mutaba nişandî tevê. Erê ez kitobê dixwazim. Benim min ser vê meselê pir xwend. Û ser vê tiştî min pir xwend. Mesela cem Yehûdiyo çoxê Mîdiyîn Mîdiyîn împaratorî Babil dişkînin. Taban alem dibê Furs. Bes bi xwe Mêdî bûn esnafê me. Çaxê hember Babiliyîn şer bi ser dikefin, bi Yehûdiyan re dibên win serbest in. Lana wê çaxê Yehûdî cem Babiliyîn ebîd bûn. Benî Îsraîl. Mîdiyîn bi wan re dibên win serbest in. Yanî ser kurmanco pir tiştên xweş yozmîş kirine Benî Îsraîl. Seyîdna Yesû nefs şî milûk û serase dibên eslê xwe kurmanc bûn. Ew esas eşxas amenu bi Seyîdna Yesû esas kurm we min ser xwend dûrî ne dûrî ez nizanim bes min wan xwendiye. Dûrê nana dûrê ew mecûs. Dibên kurmanc bûn. Min el împaratoriyê Seseniyê bilo ser tarîxa xwe bixwînin împaratoriyê Seseniyê ew jî kurmanc bûn di wê demê de. Êzîdî Zeredeştî bin ji Îranê. Aynı împaratoriyê Seseniyê. Bes cem Îslêm em ji ehlil cin in. û hîn em dest serê dinin. Yani vallahi bak gov küçüğün yek he navê xwe Kurdistan bes tişto yazmış dikê tar dibê no tu li wir bû. Ê mo çixwe tu cû tu İslam bû mo tu jî li wir bû. Wê sore ji te pirs dike min ji xwe pirs dike. Divê ka ku ez te pir dirêj nakim. Xwedê te mehfeze bike. Û ez ê ser privat ez ê ji te ich werde dir auf jeden Fall schreiben, ich brauche dieses Buch. Okay, alles gut. Okay. Şev min xweş, hoş xwe be. Okay, te jî hoş xwe be.